hekan hebu tinebu zaruk eki xirab hebu. Diya lavik hafte carek pered da zaruk uvi dışan dikane ku hekan bikire. Ev jî diçû ji bê birîşkên cîrana xwe hekan dizî dikir û bî pere dê berîka xwe de ji çilekiye distat û bi kef dixwar. Rojekî cîrana dizê hekan hate misafirê wan. Ji dayîka zarok re got: Hinek mirîşkên me hene, hekan dikin he em ji bînî dernaxin ten dîzin. Ka em çi bikin ji kerema xwe hûn jî miqata bin ku em dizê hekan xwe bigirin. Dayîka zarok got: Baş e, em bi dor nobet bigirin, helbet em me dizê we bigirin. Rojek dayîka dizê hekan bi dizîka nobetê gir. Dît ku yê hekan dizî dike kurê wî ye. Dengê xwe dernexist. Dema kurê wî hat mala ji kurê xwe re got: Lavê min, cîrana me pir belengazin û birûmetin. Perê wan tune ji xwe re tiştekî bikirin û hekan wan jî ji taraf dizan têne ravandin. Zarokan wan her wext birçî dimînin. Were em herin serdana wan û em jî wan re hek û pêdivîyan din berin. Dizê hekan bi diya xwe re çû dikane gelek tişt standin û ji cîrana xwe re birin. Dizê hekan ji dilê xwe de got: Cîrana me jî birçîya dimirin, ez jî diçim hekan wan dizim. Ez çi qas tiştekî xirab dikim, ez tobe dikim û careka din ez diziya tûkê sînakim û her dem alîkariyê cîran û belengaza bikim. Çîroka me çû navdeviyan rahmet lîde û bavên me hemiyan.